Dem baş. Hîn hemî bi xêr hatin bo xeleka çarem. Cimat berî ev ke berî xelekê dest pê bikin me tiştekê muhîm heye wekî hindek diyariyan. Em hez dikin van diyariyan me got wekî berîkanekê li bikin da pitir bişên wekî bêjîn kanala xwe yan jî bêjîn nama xwe peyca xwe pitir bigihîne gelek kesan û berbelav bikin. Diyariyên me jî carê ji min çêj wan newergirtine ke ez xwe donî keme ber xwe û nîşa dim. Bes ew jî ku hinde tîşêrt in navê vegerîn. Ev tîşêrtên hîn ser şaşê dibînin ew jî bi navê vegerîn e. Diyariyên me dê tîşêrtên wisa bin. Vêca bi rengê û reng û sor û reş û şîn û zer û her navekê te vê spî hemî dê hebin. Me divê bikînin berîkanekê de û bi hindek kesa bi derkevin û hindek piştevanên xwe bi derêxîn. Belê eger tu hez nekî xwe li hêviya wekî bêjim berîkanê bigirî nav te bi derkevan tiştekê wisa tu tişêyî hema tu çiyê her wextekê te viya tu tişêyî van tîşêrta bi dest xwe ve bînî bi tenê ew jî peywendiyê bi me bike rîsalekê bi me fireke dê dîzaynê bi te firekê tu tişê bi xwe li her cihekê te vê bi dest xwe ve bînî. Da bêjim her xelekekê dê diyariyekê dest bikin tîşêrta yekê ne diyarî me hindekê ji bo tîşêrta hene dê her xelekekê deyne yekî. Xeleka evrokê jî dê yekî pêşkêş kin ew jî ku berîkana evroke dê hosa bîtin her kesekê komentekê li ser vê xelekê bidet ev xeleka nû kes tê de dawam û vê vê sarê tê de digihînim her kesekê komentekê li ser vê xelekê bidet û komenta her kesekê komenta her kesekê pitirê xwe layk bû hatin ew dê bîte serkeftiyekê û yê vîdeo vê diyariyê û û her rengekê tîşêrtê wî viya bi her şêwekê hebî dê bû dirist keyn û dê şêy bi dest xwe ve înîtin. Ev e jî berîkana ya me ya dest pê ke. Înşallah li berîkanê dijî de dê hindek şiklên dî hebin û xelekên dî dê hindek berîkanên cêwaztir hebin. Û biborin cimat min gelek ser vê tiştî axivt, min ev gelek dirêjtir lê bikim. Xeleka me ya çayê li ser babeteke giring e ew jî ku ez dizanim dibît me xelekeke wisa bi vî rengî çêkiribî dest pê ke yan jî tiştekî wisa bes vê carê min bi şêwekê dî ser baxivim ku ji mêje me babetekê wisa yê dirist kirî îmtîhan ew jî bo kesên diltengiyên ku ji jiyanê bêhêvî bûn yanî gelek kesê teyîn nameyên bo me hatîn ji jiyanê bêhêvî bûn bêjin yanî haletin gelek nexweş têne dirêka wan û nizan dê çi ken û nizan çawa careka dî aram bineve yan dilxweş bineve. Gelek ku rîsala û namên wisa bo me hatîn min divêtin ez carê vî werzî de yanî ser babetekê wisa biaxivim vî werzî hemî bi ser babetekê wisa dirist keyn ku destpêkê em bizanîn jiyan çi tişt e. Şinîka li babetê dibihê de ez ê mihala keyn yanî de mihalên dî keyn. Ê babetên cêwaztir çêkin. Bes ya destpêkê eger em nezanîn jiyan çi tişt e û çi reng e û çawa diborîtin, carê em çi car çi pêngavên dî neşin dest pê bikin û çi pêngavên dî neşin pan çîn. Her pêngavek ku em dihavêjin di hemî babetê de aloz bîn. Belê her dema me zanî jiyan çi tişt e li vî demê ve her pêngavek ku em dihavêjin xwe eger ya nexwe jî bît. Wekî me gotî xwe eger pêngavek ku nexwe jî bît yanî ya bi dilê me jî nebîtin dê her şêwekê wisa em kontrolê ser keyn sere dêrê li gel keyn ku yanî şêwekê wisa li gel Pêkolê keyn û pişîn seytarê ser keyn. Ji ber hindê ez bêjim vê xeleka ewroke de ez dê babetekî nîşawe dim ku me ji mêjeyê dirist kirî belê heta nû ke min bernamê vegerîn ne belav kiriye. Ev çend ji wan rîsalanên bo me hatînê ku ser bêhntangiye û diltangiye û nearamiyê yanî ku nizan dê çawa aram bin û wextê nû de û demê nû de îcarî her di xanê ve û cihên wisa yanî gelek bêjin bêhna mirovî teng bî gelek gelek cara gelek hizirên nexweş têne serê mirovî de hizirên kirêt. Û heta bijîn çendîn ji van hizira jî wel mirovî dikin, mirovî tûşî xeletiyên mezin dikin û wel mirovî dikin jiyana mirovî hemî dibêjîn tê te ji nav birin sera tiştekî wisa yê ku mirovî kêm hizir tê de kirî. Ew tiştekî wisa ku mirov nezaniye destpêkê ka jiyan çi tişt e yan cîhan çi tişt e. Lewma em dê mihawrekên bersiva van pisyara hemiya bidin her kesekê nûke jî pisyareka wisa hebîtin wekî van hevalan yan jî diltengiyek def hebît nexweşiyek gel hebît hêvî digein hêvî digein ez vî babetî dan êk ji giringtirîn babetên me dirist kirin heta nûke ez dê babetî dan me ser şaşê ez hêvî dikim hîn her kesek berê xwe dana vî babetî bikin û bi her hevalakên xwe jî firêkin. Her kesê di vê cîhanê de dijît. Her kesê nûke nav xema de dijît. Her kesê hizir diket yê di jiyaneka nexweş de dijît. Her kesê hizira xwe kuştina xwe diket. Û her kesê nav vê cîhanê de bijît û çi pêngava li ber singê xwe nebînit. Hêvî dikim guhdariya vê vîdeoyê bikin digel me û çîrokên van egera hemiya bizane. Erê em li kî veyne? Li cîhanê. Û bo çî li vê rê ne? Gelek ji me hizir dikin ku ev cîhane cihê jiyanê ye û her wextê nexweşiyek bi serî têt yan tiştekê giring yan jî muhîm ji dest det, hizir diket jiyana wan bi du mahîk hat û rêka li ber sîngêt wan hemî bi êk carê talî dibît. Heta hizira xwe kuştina xwe jî dikin. Erê ma hîn nizanin ev cîhane ne cihê jiyanê ye, belku tenê pirek e bo jiyanê. Ev e cîhan e, cîhan gelê xelkê. Çi car hizir neke ku tu dê li vê cîhanê jî û mirî bêyî ku nexweşiyekê bibînî. Nexêr, ev e cîhan e cîhan ya hatiye xemilandin bi xem û nexweşiyan. Ka da hizir keyên ku çi nexweşî li vê cîhanê nînin û her tiştê me bivêt dê şîn dest xwe ve înî. Kes dilê kesê nahêlîtin. Kes kesê naêşînîtin. Hemî mirov dê bi keyfxweşî jîn. Çi kuştin û xiyanet û tund û dijwarî, dilşikandin û xînrêtin û direw û bêwefayî ev tişt hemî li vê cîhanê nînin. Werin da vê hizirê bikeyn û em hemî dê lê jîn bêyî êk ji me nexweşiyekê yan kêmasiyekê bibînît. Erê eger ev cîhane bi vî rengî bît, ma tu hizira xwe nakeyî va biheşt bo çi hatiye çêkirin? Bi tenê biheşte çi kêmasî û nexweşî lê nebin gelê xelkî. Ka careke dijî hizira xwe bikin û bîne bîra xwe. Ev e cîhan e cîhan. Hizira xwe baş bike. Tu yê li cîhanê dijî. Ev e cîhan e. Îmtîhan e îmtîhan. Cihê nexweşiya ye. Her nexweşiyeke dihête serê me. Baş û baş bizane hemî îmtîhan e îmtîhan. Hemî ceribandin e, ev e cîhan e. Xewneka biçîk e. Dê li wextekî ji vê xewnê rabîne ve, dê şinî hête bîra me ka ev xewne çenda kurt bû. Û demê Xwedê dibêjîte me, Qalû kem lebistum fil ardî adede sinîn. Qalû lebisna yewmen ew ba'de yewm. Dê Xwedê pisyar ji me ke, hîn çend sala li ser erdî jiyan, dê em bersivê deyn û bêjîn rojekê bi tenê yan jî parçeka rojê. Ev e xewneka geleka kurt e em tê de. Dê ka hizira xwe bikin. Erê ma pêdivî diket sera xewneka wisa em xwe çend eciz keyn. Xwe heta halê te çendê nexweş bît. Xwe heta tu ji hemî kesa xembartir bî li vê cîhanê. Bernakevît willa bernakevît. Me hemiya nexweşiyên heyn. Xelkê cîhanê. Hemî tûşî nexweşiya dibin. Te çend mirovên bêwijdan û bêwefa û dirinde niyasîbin û dîtbin, hemî dê heqê xwe wergirin. Tu bi tenê ser rêka xwe here û çi car faniska jiyana xwe nevemirîne. Careka di jî bi tenê bîne bîra xwe, ev e cîhan e cîhan. Piştrast be dê bi dumahîk hêt willa. Ev tişte hemî dê bi dumahîk hên, ev nexweşiye hemî dê bi dumahîk hên. Ev nexweşiye zulm e, tund û dijwarî, direw û bêwijdanî û bêwefayî û xînrêtin. Û ev mirovên cîhanê hemî dê bi dumahîk hên û tûşî atafeka gelek dijwar bin. Û bi tenê ew kes dê ji wê atafê xilas bin, ew ên sebreka zêde zêde hey li vê cîhanê û ew ên guhdariya Xwedê û gotinên wî kirîn. Dizanim nexweşiyên vê cîhanê gelek dijwar in û gelek kes neşin xwe li ber bigirin, belê divêt mirov gelek û gelek yê bi hêz bît û sebreka zêde li dev mirovî hebît li ser her nexweşiyekê. Ger ev hêze li dev mirovî peyda bû, aha li wî demî Xwedayê mezin mirovî ji hejî biheşta xwe ya bê kêmasî û bê nexweşî dibînîtin. Û ji bîr neke, cîhanê dê gelek nexweşî û rêkên zehmet hebin û bi tenê li wî demî mirov dê yê serkeftî bît. Demê tehmila van nexweşiya hemiya diketin û ji van hemî îmtîhana û rêka derbas dibît û faniska jiyana mirovî her ya helkirî bît û faniska jiyana mirovî her ya helkirî bît. Careke dî xêr hatine ve cemaet. Ew me babet dana ser. Ew dizanim babetekî gelek muhîm e yanî pitir harîkariya mirovî ke di jiyanê de. Me du sê xelek sê xeleke ji vî babetiyê dirist kirîn. Eger Xwedê hez ket rojê dibihê de dê mihawela kem xelekên dijî van her sê xeleka care li destpêkê li bername xwe bala vekin di her kesekê pêdivî bûyê zanî din destpêkê jiyan çi tişt e şinîka pêngavên xwe yên jiyanê pavêjtin eger çiya xweş bît yan jî çi pêngaveka nexweş û ya bi zehmet jî bîtin. Piştî ev babete me bû gelek ji van kes û wisan firekîn ên gazinde di jiyanê de dikirîn û jiyan berteng û bernexweş me piştî bû geleka firekirîn gelek ji wan canî bersiva me de wisa bersiva me de yanî ku em bizanîn çekê di jiyanê gihiştin heta ku dizanin ew rêkên pêngavên jiyana we de tiştên nexweş jî kin yanî dilê we jî nînin ez wisa serederî li gel kirî ku wekî bêjîn yanî heta tiştekî dilê we jî nebîtin tiştekî heza we jî ser nebîtin tiştekî wisa jî hatiye rêka we de ku bêjîn nexweş e jî bo wan bes wisa bêjîn dê şin her berdewam bin serê jiyanê û pêngavên xwe her berdewam havêjin. Ji ber hindê ez vî babetî digihînme her kesekê, her kesekê nû ket bînîtin ku vî babetî bo her kesekê hewalakê xwe bit yê dilteng bit, nexweşiyek gel hebîtin yan jî mişkilek di jiyanê de hebîtin û bêhêvî bit di jiyanê de bila vî babetî wan jî vê xelekê bo hemî hevalan xwe fireke din da bide cihê harîkariyê bi wan û bo her kesekê dijî. Bila em wisa di jiyanê bigihîn ku tê bigihîn ev e jiyan e, cîhan e yanî ku wisa navê cîhanê bête hizûra me demê tête guhêt me em bêjin hizûra xwe tê de bikîn cîhan wisa demê xweş û yên nexweş her dukên heyîn yên bêjin yên ezab û yên bertang her yên ezab û yên bertang û yên kêfxweş û aram her dukên heyîn ne ku ev e bêjin cehenem e ku bi tenê demên nexweşê tê de ezab û diltang û nexweşî û êşan û dijwarî ne ku biheşt e jî de bêjin ku Bes demê xweş û keyfxweşî û aramî û dilxweşiyên tê de heyîn nexêr, belku her du pêk ve têkelî êk bike dibîte cîhan, ne biheşt û ne cehnem, belku cîhan. Lema nama xwe careka dî bo hemî hevala dibêjime ve eger me destpêkê zanî jiyan cîhan çi tişt e, ji wê rê ve şinîka dê pêngavên xwe eger xwe me gotî pêngavê bi dilê me jî nebin û tiştekî em jî hez nekin ser heza me jî ser nebîtin dê her şîn serederiyê û seytarê li ser kirîn. Xelekê di vê de dê pitir ser vî babetê cîhan yan jî cîhan axivîn dîf e gotin û peywendiyên xelkê yan jî ew rîsale û nomên bo me dihên ka dê li ser çi babetek bî careka dî çi berteng bîye bigî çînkî ez zanim babetê cîhan gelek gelekê girêde babetê cîhan û îmtîhan gelek gelek hêştê mayî min heta nûke ser hemiyê neaxiftiye û me şilove nekiriye bi tenê ev wekî yek ji xeleka bû dê mihawila kem çînkî me sê babetê Îmtîhan yên heyîn yên cîhan dê mihala kem her sêka bike me parçe parçe û bike me xeleke û li bernameyê vegerîn bala vekin çînkî ez wan babeta didanim ji hemî babetên giringtir yên ku heta nûke me dirist kirîn lama ez destpêkê dê di vî sinî vî sinî de vî werzî de wan babeta hemiya ke me xeleke û bala vekim dîv gotin û axiftin û nam û rîsalên xelkî û peywendiyên wan û dikeyne li gelek û dirist keyn û bi wan fire keyn û namê wan jî berîngê nîşe vedin û piştîngê jî nîşe vedin careka dî. Hêviya min ew e mifayekê giring ji xeleka evrûk hejî dît bitin. Daxwaza min ew e ji hemî hevala vî babetî bala vekin bo her hevalakê xwe firekin. Careke dî jî bîr nekin cimat kanalên me yên YouTubeî ETV Production û vegerên her duka subscribe bikin û her wisan Instayên me jî her duka follow bikin ew jî hemî li ser şoşê hîn dişên bibînin û lînka wî jî ya di bio yên me de hîn dişên wêre jî biçine ser û nav de bibînin û Tiştekî ber çav xwe bigirin. Û çi dî dabêjim ev berîkana me gotî jî hêvî em wê jî ji bîr nekin. Careka dî dê bêjime ve eger bo dest veynana tîşortekî ji vana hîn çişên yanî her kesekê viya bi dest xwe bîn hezek ser hebîtin bila komentekê li ser vî postê yan jî ser vê vê xelekê bidetin û eger komentoyê pitirî xira her komenteka her kesekê pitirî xira like bihatin Dê û bîte serkeftiyê vî xelatî û dê şêt her rengekê tîşêrtê wî viya dê bû dirist keyn û dîzaynê wî dirist keyn û dê şêt wergirîtin. Û ji bîr nekin me gotî me gelek tîşêrtên diyên ji vanayên heyne ew jî deyne gelek gelek hevalên diyên xwe ew kesên piştevaniya me dikin û geleka jî dikeyne diyarî bê berîkane û geleka jî dikeyne di berîkanê de tenê me divêt vê çendê bikeyn da careka dî wekî dibêjîn Nama xwe bigihîne gelek canî. Em dibêjin me gehiştine dimayîka xeleka Evrûkê ji çaverê xelekê dibêhit bin dê tiştên gelek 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 giring û cêwaz bin a dizam dê gelek gelek jî bi dilê we bin û heta em û hîno xeleka pêncê bi xatira we û Xwedê digel we hemiya bîtin û bextewer bin.